Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê di suretê Alî Imran ayeta 35 û berdewamiya wê de ji me re behsa pîreka Îmran dike. Diya Hezretî Meryem. Hezretî Meryema ku dayika Hezretî Îsa pêxemberê Xuda ye. Û tê de behsa Hezretî Zekeriya dike. Hezretî Zekeriyayê ku xwedîtî li Meryemê dikir. Ku Xwedê Teala zaro nekiribûne nesîb ji Zekeriya re. Di dawiya emrê wî de ku ew û pîreka xwe kal û pîr bûn Xwedê Teala zarok dane wan. Û diya me Meryemê ku Xwedê Teala kurek daye de Îsa û bê bav. Yanî ev jî mucîzeke îlahî ya. Ser pê hatiya wan bi kinîtî em ê înşallah bibêjin. Dibe ya Muhammed bi bîr bêne ji wa re bibêje wexta ku pîreka Îmran go ya Rabbî evî tiştê di hemlê wî di zikê xwe de ez ji te re hibbe dikim, nezir dikim ku ji te re taet û îbadet bikê û bibê xizmetkarê mala te, bibê xizmetkarê camiya Xuda yanî camiya Qudsê. Piştî ku hemlê xwe danî Go keçik bû, ne kurik bû. Wê li ba xwe wê digo qey wê kurik bê. Wê bêhtir xizmeta mala Xwedê Teala bike. Piştî go keç jî bû nezira xwe wê bêne ci. Go ya Rabbî ez navê wê datînim Meryem, ez wê binav dikim bi Meryemê û wê û zuriyeta wê ez muhafaza dikim bi te ji şeytanê recîm. Rabbê alemê jî ev nezira wê qebûl kir bi qebûlkirineke xweşik û spehî û Xwedê Teala ev Meryem bi şînkirineke xweşik û spehî mezin kir, bi edeb û terbiye kir. Û Zekeriya jî xwedîtî lê dikir. Zekeriya jî xwedîtî li Meryemê dikir. Ev Meryem cihê wê veqetandî bû li ber Camiya Qudsê xizmet tê de dikin. Car carna ku Hezretî Zekeriya diçû ba Meryemê ku pirsa halê wê bike, ka çi kêmayî û îhtiyacê wê hene, didît ku li cem Meryemê rizq û xwarin û team û fêkî heye. Digot ya Meryemê ev xwarin ji ku dê ji te re tên? Digot evana ji cem Xuda ye. Xwedê Teala rizq didê wan kesê ku Xuda bixwaze bê hed û hîsab Xwedê Teala rizq didê wan. Yanî xwarin û team û fêkiyê ku li wî welatî nebûn û ne di wexta wî de bûn, li ba Meryemê xuya dikirin, Zekeriya ma ecêmayî pirsî ku ma ev xwarin ji ku dê ji te re tê? Yanî weke ecêb ku ha niha di nava vê berfê de em hene nav horzê xwe, em hene nav erdê xwe ku bêwela va şebeş in, petîx in, tirozî ne, tirha, hejîr in. Yanî tiştekî ecêb a, a Xwedê Teala ji Meryemê re ev rizqê henê dişiyand. Li wê derê Hezretî Zekeriya jî ji xwe re fehm kir wek îlhamekê Xwedê Teala dayê de dua kir. Got ya Rabbî ez ji te dixwazim ku tu zuriyeteke paqij û pak tu bidê min. Lewra tu duaya qebûl dikî. Melaîketa jî bakire Zekeriya got Xwedê Teala mizgîniya kurekî didê te navê wî tê deynê Yehya. Zekeriya jî Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Zekeriya jî got ya Rabbî ma wê zarokê min çawa çêbin ez kal û pîr im û pîreka min jî zarokan nawelidênê. Xwedê Teala jê re got ev li ba Xwedê Teala hesanî ya. Xwedê Teala kurek dayê da. Navê wî danî Yehya. Û Xwedê Teala ew kur jî kire pêxember. Bû însanekî salih ji qenca û ji saliha. Diya me Meryemê jî bi kinatî Xwedê Teala mizgîniya kurekî jî da Meryemê. Melaîket hatine cem Meryemê got ya Meryem Xwedê Teala mizgîniya kurekî dê te. Meryem ma ecêmayî got wê çawa zarokê min çêbibin û ti kesekî dest nedaye min, ti zilamekî dest nedaye min ma wê zarokê min çawa çêbin. Got li ba Xwedê Teala hestaniya. Cebraîl bi emrê Xwedê Teala pif kira paşna wê û bi hemle bû û bi dest xwe re çû hemla xwe danî Îsa Xwedê Teala jê re lawek dayê da navê wî Îsa û bû pêxember. Peyre got ya Rabbî got ma ez ê vegerime nav qewmê xwe wê qewm ji qewmê min ji min re bêjin wê milet ji min re bêje ev zarok te ji ku dê anî ez ê çi bêjim got bibêje min sûnd xwariye got neştexlim bila îşaret bike ji zarok re bila zarok biştexlim. Wexta ku hat zaroka wê Îsa ser milê wê milet hatine pêşiya wê got ya Meryemê te ev zaroka hate ji ku dê aniya? Got naşta. Îşaret kir bila ev zarok biştale. Got mamê çawa xeber bidin zarokekî ku hê dergûşê de ya. Îsa bi emr û fermana Xwedê Teala ştexilî got ez ebdê Xuda ma. Xwedê Teala kîtab daye min. Xwedê Teala emrê min bi limêjê kiriya. Xwedê Teala emrê min kiriye ku ez ji diya xwe re zî qenc bim û ev jî mucîzeke îlahî ya ku Xwedê Teala kurek da Meryemê bê bav, Xwedê Teala gava bixwaze karê çêbike. Eynî wilo bavê pêxemberê Xweda Hezretî Zekeriya ew jî digel ku kal û pîr bûn ew pîreka xwe Xwedê Teala zarokek da wa eynî weke wî rizqê ku Xwedê Teala ji Meryemê re dişiyan û ne wextê wî bû weke ku niha di nava berfê de em şebeşekî em bistênin eynî wilo gava Xwedê Teala bixwaze bê sebeb jî dikare tişta bixuliqêne. Belê. Wa axiru da'wana en elhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bengawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.